Gotin miletek heye ew jî Kurd in. Xwedê Teala wilo ew şandin dinyê û gotin hûn ê Kurd li vê derê jiyan bikin. Lê dizanîbûn bê ji kîjan dever û dever wê dijmin li hemberî wan rabe. Rabûn û gotin em hene, em Kurd in, weke her miletekî di vê dinyayê de jiyan dikin. Gotin em jî xwedî maf in û em jî xwedî ziman in û em jî xwedî nasname û çand in. Li vir hebûn û bi salan li ber xwe dan û xakek jî heye navê wê Rojava ye ku bi berdêlên gelekî giranbuha li ser asta salan li ber xwe da û di berdêlên parastina vê xakê de gelek kesan canê xwe ji dest da û can danîbûn ser vî destî bo parastina xakekê ku hemû netew û ol di bin banê rêveberiyekê de jiyan bikin. 12,000 şehîd hatin dayîn, îro em hebin, em bo wan hene, em bo malbatê wan hene, bo zarokên wan hene û em bo wan li vê derê rûniştîne. Ji ber em hêjayî welatekî çêtir in, em hêjayî welatekî ne ne tenê temenê wî xwîn be, temenê wî ku em hebin, temenê wî ku ku em xwedî maf bin û li vê derê jî em xwedî nasname û çand bin. Her tim êrîş li dijî me hatin kirin û heta roja îro jî êrîşên tunekirin û qirkirinê li dijî me dan birêvebirin. Îro projeyek hebû bi navê Rêveberiya Xweser û heye. Li vir û di bin banê wê rêveberiyê de her kes vehewand û her kes himêz kir lê ne her kes li kêlek sekinî. Îro çima ewqas êrîş li dijî projeyeke bi vî awayî tê kirin li ser vê masê me nîqaş bikin. Îro êrişên ku têne kirin çawa hatin xêzkirin, xwedî çi pîlanan bûn hêzên ku êrîş kirin, dîsa li ser vê masê em ê nîqaş bikin. Îro pêwîstî bi çi heye? Îro Sûrî ber bi ku ve dire hukûmkirina welatekî bi vî awayî? Ez ê hewl bidim li ser maseya jin aktuel vê nîqaş bikim. Hûn li kîjan deverê li me temaşe dikin? Şeva we teva baş be bînerên hêja. Hewl bidim bûyerên ku herî dawî qewimî bûn. Dilê gelek kesan ji we ne di cî de ye lê dîsa jî em li vir in û em hewl didin jî hinekî pişt û palpişt bin ji hev re. Li gel du mêvanên birêz em ê vê mijara han nîqaş û gotûbêj bikin. Bînerên hêja heger derfet hebe ez wan li gel we bidim binaskirin jî wê ji Qamişlo mêvan li gel me amade bin. Di serî de wê Birêz Îbtîsam El Hisên, Rêvebera Akademiya Perwerde û Lêkolînên Stratejîk a Bakurrojhilatê Sûriyê wê li gel me amade be. Her wekî wê di serî de Birêz Îbtîsam hûn bi xêr hatin bernameya me. Gelek spas ji bo. Gelekî spas dikin. Her wekî wê Birêz Necma Elûş, nûnera Kongra Star li Başûr ji Silêmaniyê wê li gel me amade be. Hûn jî bi xêr hatin bernameya me. Gelekî spas ji bo êwe jî. Gelekî spas dikin. Birêz Ibtîsam ez ê ji gel we dest pê bikim. Îro ro êrişên qirkirin û tunekirinê li dijî herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hate birêvebirin. Naxwazim zêdetir bûyeran komî ser hev bikim ber hûn rewşê dişopînin. Îro ro li ser xaka vir çi dibe, çi rû dide, êrişên ku têne kirin bi kîjan armancê ne û hûn bi çi çavî li van êrişan dinêrin? Di serî de êvar baş ji bo we jî ji bo mêvanê wî hêja jî. Ji xwe belkî te jî di nav axaftinê xwe de di serî de anî ser ziman. Yanî gelê Kurd bi sedê sala di bin sîstemên qirkirin û tunekirin û pişaftinê de rûbirû dimênin. Ev gelê ku yanî gelekî tê naskirin ku gelekî yanî hij aştiyê dike, hij xwezayê dike, Hij jiyaneke aram û wek hev û em bêjin rehetî dike. Lê ji ber erdengariya wê nake, ji ber zinken zengîniya xaka wê nake, ser erd û bin erda wê nake. Em nabêjin bi sedê sala bi hezarê sala hem sîstemên dagirker di ser hatine meşandin û li ser vî gerî hemû sîstemên qirkirin û helandinê dene meşandin. Niha jî di encama em bêjin sed salê Ku ji hevpeymana Sykes-Picot bi dawî bû, sîstema ku dewlet-netew da avakirin, di nav de jî Kurdistan çar parçe bû, ket bin dagirkeriya çar dewletên hegemonîk û faşîst jî. Her çar parçeyê Kurdistanê gelên Kurd ji va sîstema gelek îşkence, gelek bêmafî, gelek bêzarî. Em bêjin hate helandin an hewl dan ku bên helandin, bên bişaftin, bê ziman hiştin, bê nasname hiştin, bê hebûn hiştin da ku em bêjin serweriya xwe li ser vî gelî bidin meşandin û vî gelî li gorî xwe, li gorî berjewendiyên xwe kole bikin. Lê di nav de jî em dizanin gelê Kurd gelekî berxwedêr e, gelekî leheng e, gelekî serhildêr e, gelekî ku sîstemên dagirkirinê û qirkirinê û koletiyê li ser xwe qebûl nake, ji ber wê nake ji destpêkê heta vê kêliya ku niha em tê de jiyan dikin her raperînkirin, her serhildankirin, her şoreş çêkirin. Lê ji ber ku hêzên hegemonîk berjewendiyê xwe birêve dibin dewletên ku hêzeke wan a kê heye hevdû girtina em bêjin sîstemên kapîtalîzm ku civaka li gorî xwe û li gorî berjewendiyê xwe birêve dibê her kurd hem ji aliyê berjewendiyê xwe ve carna ku di aliyê eşîrtî ve di aliyê malbatî ve di aliyê heta xiyanetê ve jî bûn sedema hilweşandina şoreşên Kurda û li aliyekî dî jî hêzên ku serweriya xwe li ser wa çêdikirin çar dewletên faşîst bûn manî ser ziman yanî her çar dewlet tim li dijî hevdû bûn lê ku mijar dibû mijara Kurd û Kurdistanê her çar dewleta hevdû digirt hêzek çêdikirin ku şoreşê wa plansaziya wa xwesteka wa di azadiyê de bin pê dikirin. Yanî niha jî rewşa ku îro jî em em jiyan dikin belkî em bêjin şoreşa tevgera azadiyê jî 50 sal 52 sal ji ji me bêjin tekoşîn û berxwedanekê da meşandin kurê Kurdê ku hatibû yanî em bêjin di bin batonê de hatibû hiştin bê deng mabû bê maf mabû bê nasname bû da jiyan kirin. Û heta roja îro jî di her çar parçeyê Kurdistanê de û taybet di şoreşa Rojava de ku bû zemînek ku şoreşek li vê derê bê destpêkirin lê ne bi awayekî netewî weke sîstema dewlet netew ku yek ziman bê, yek bawerî bê, yek em bêjin çand bê yanî xwest ku di bin sîstema rêveberiya xweser de projeya biratiya gelan hemî gela bêne cem hevdû, hemî baweriya bêne cem hevdû, hemî netewa bêne cem hevdû bi awayekî em bêjin wek hev jiyaneke demokratîk, jiyaneke birûmet, jiyaneke bi aştiyane bi hevdû re jiyan bike. Lê mixabin careke dî jî em bêjin yanî tevî ku Kurd Em bûn hêzek ku ji ji em bêjin ji dêrva dinyayê giştî şerê rêxistina DAIŞ teror kir, ew parastina cîhanê bi giştî kir, parastina hemû gelan kir, xwe da ber wanakê bû fedekariya hemû gelan jî lê dîsa îro jî em dibînin çawa dewletên hegemonîk berjewendiya xwe li pêşiya gelê Kurd û hemû gelên ku li herêmên Bakur Rojhilata Sûrî îro dijîn da meşandin. Îro dîsa em bi mêzênin di pêşengtiya dewleta Tirkî dagirker de ku li her çar parçeyê Kurdistanê û li tevahî cîhanê jî dijminê herî mezin ê Kurda dewleta Tirkî faşîst e. Di bi navê yanî em bêjin 2018 Birêz Îbtîsam îro îro û di van êrîşên ku tên kirin tenê dewleta Tirk dijminê gelê Kurd e. Min de bi axaftinê xwe de got yanî bi serkêşiya dewleta Tirk lê piştgiriya wê nakê dike dewletên hegemonîk in ku dixwazin em em bêjin dewletên kurewî ne ku dixwazin cîhanê hemikî li gorî sîstema xwe ya kapîtalîzm ku ku gela û civaka û netewa û baweriya li gorî xwe birêve bibe û bide meşandin. Ji bo wê nake em dimêzên jî me got jî di nav axaftinê xwe de yanî bi serkêşiya dewleta Tirk di di sala 2018 Efrîn dagir kir û 2019 Serêkaniyê û Girê Spî dagir kir û îro jî yanî piştî veqa salê şoreşê bi berxwedanî û têkoşîneke bê hempa û ku dewleta Amerkî Yanî em tehaluf em bêjin serkêşiya Amerîkiya ku her tim digot Qesadê hevkarê me ya ya sereke ya bi bi em bêjin bi bi şerê terora DAIŞ'ê lê mixabin em dibînin careke dî dîsa berjewendiyên xwe û xwestekên xwe didê pîşiya hemû gelan, didê pîşiya em bêjin projeya netewa demokratîk, projeya biratiya gela. Projeya bo sîstema hevserokatiyê birêve dibe yanî careke dî em mezin dîse îxanet li gelê Kurd hat yanî em em yanî bi rastî em yanî em hestê xwe çawa bîn ser ziman yanî tim û tim gelê Kurd beramberî xiyanetê tê beramberî em bêjin sîstemên qirkirin û dakirkirin û û pişaftinê tê yanî tevî ku gelekî yanî ne ne ez ez e gelekî ku meselen hej her kesî dike yanî wek heviya her kesî dixwaze dixwaze jiyaneke aram bi her kesî re bijî lê mixabin her kes li Kurda îxanet dike, li li wa diqulibê. Tiştê ku îro em dibînin di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de hate kirin bi bi çi rengî bi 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 artêşeka a ne artêşa çete ne. Çeteyê DAIŞ'in, çeteyê Emşat'in, çeteyê Hemzat'in, çeteyên Nûriddîn Zenkî ne yanî navne cuda cuda li xwe dikin lê eynî mejiya, eynî hişmendiya, eynî îdeolojiya Bi awayekî hovane çawa êrîşê ber ava Sûrî û xelkê Elewî kirin, çawa ber avê em bêjin êrîşî Swêde û xelkê Dirzî kirin, îro bi wî rengî êrîşî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî kirin, çawa em bêjin wa gelan serjê dikin, komkujiya dikin, qirkirinê dikin, tecawizê dikirin, talankirinê dikirin, xirakirinê dikirin. Yanî bi rastî Hemû hêzên dinyayê jî, hemû dewletên dinyayê jî, hemû sîstemên dinyayê jî zanin kî ne, zanin çi ne û bi navekî yanî dibêjin em şerê wa dikin, em bêjin hêzeke terorîst e, dixwaze ku civaka hemika komkujiya ser we bimînî û bi eynî demê de jî piştgiriya wan kê dike û em dibînin nimûna herî ber bi çav Ehmed Şer'a. Yanî serokê wa ye, meznê wa ye nake. Amerka bi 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 milyonê dolara dabû tenê got bê girtin yanî. Îro ew anî di di neqeba 24 saeta ew anî kira serokkomarê Sûrî û destûr çêkirin û perleman çêkirin û niha Sûrî bi rê ve dibe û hemû dewlet jî pêşwaziya wî dikin. Yanî tiştekî bi rastî bi nakok e, tiştekî got mirov jê matmayî dimînê. Yanî tu çawa li vî alî tu bi vî rengî ser diaxivî û tu êrîşî wî dikî û şerî wî dikî û li vî alî jî tu wî tu dewleteke weke Sûrî jî tu dikê bin serweriya wî de û birê ve dibî. Ji bo ênakê jî yanî niha tiştê ku îro li ser xaka Sûrî tê meşandin bi rastî û li ser gelê Sûrî bi giştî jî yanî belkî ê ê ê ku ev şoreş birê ve bir gelê Kurd bûn û gelên di Bakur Rojhilata Sûrî de bûn. Lê îro heme gelên di Sûrî de jî êş û azar e ji vê desthilatiyê, ji vê zihniyetê, ji vê em bêjin îdeolojiyê dikişênin lê lê dîsa jî dewletên hegemonîk berjewendiyên xwe li pêşiya berjewendiyên dewleta dibînin. Birêz Ibtîsam bêguman we jî di nava axaftinên xwe de behsa gelek xalên berbiçav kirin. Îro ji dema hilweşandina rejîma Beis û hatina wê hikûmetê li ser desthilatê belkî ez bi gotinekê û du gotinan nikarîbim behsa siyaseta ku birêve dibin qal bikim. Ji ber ku pîlanek û xêz kirine û dixwazin Sûriyê li gorî xwe bineqişînin. Birêz Necma hûn jî li wê deverê vê rewşê çawa dişopînin? Yanî îro bawerim li cem we jî ji aliyê Rêveberiya Xweser ve ew seferberiya giştî hatibû elankirin. Heta li herêma Bakurrojhilatê Sûriyeyê jî tiştekî bi vî awayî hebû lê yanî di nerîna we de armanc ji van êrîşan çi ye? Ew li pey çi pîlanan e? Dixwazin bigihêjin çi? Yanî xwesteka wan ji van êrîşan îro roj çi ye di nêrîna we? Belê, ev mersela ku bi ser hêrîşê tînin bi ser Kurdan ne ji îro û ji dihînî û ji sibah û ji du sibah tê li ser Kurdan. Ev êrîşê ku tê ser Kurdan bi sedsalan berê tê ser Kurdan û va xiyanetê ku bi ser Kurdan tê kirin ne ji îro dihînî dê ew jî bi sedsalan berê bi xiyanet bi ser Kurdan kirine. Ji ber ku Kurd bi xwe ji şer û Ji şer hez nake. Yanî Kurd her rî aştî digire. Her dixwaze bi aştiyane hel bike. Ev saleke ev proseyê aştî ku hate danîn, Kurd gav bi gav bi wan re pêş de diçû. Lê ema ewan nedixwestin, armanca wan ne ev bû. Armanca wan tim Kurda bixîne pêş şer, tim Kurda bixîne yanî ew şerê ku tê kirin bi destê Kurda be. Lê ema Kurd bi qasî xwe derketin. Bi rastî her hez nekirin ev şer re dirûst bibe. Yanî ev şerê ku îro li Şêx Meqsûd û Eşrefî hate kirin her bi destkir bû. Rast e destê Desthelatarê Sûrî tê de hebû lê ema palpiştî bi wek hûn zanin Tirkî bû. Yanî Tirkî tehrîd dikir. Xwest ku Qesedê were têkevê nav vî şerî de ji ber ku qirkirina Kurda bike. Yanî maneyekî biyanûyekî bigire ke ême Kurd Qesedê ketî nav şer de ji ber ku em jî pêş de werin. Te dî çend cara bangewaziyê xwe kire ser Sipay Sûriya ji wan re gotiye em ê werin pêş eger hêz bû eger ege ev qewet bû eger ege em ê werin pêş kevin lê ema ti hêza Qesedê ku di nav Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de wekû hemû ragihandin zanê alem cîhanî dinê gişt zanê ku ti hêza Qesedê di nav Şêx Meqsûd û Eşrefî de tune bû û ser bi vî hawî jî dîsa hicûm kirin û hêriş kirin bi ser Şêx Meqsûd û Eşrefî lê ema berxwedaniya gel berxwedaniyeke pir giring bû Pir muhim bû ku hîro gelê me rast e di dimnî wa tank û toban de di dimnî wa ew xwe hêriş kirine ser berxwedaniyeke xwe kirin. Berxwedaniya xwe jî berdewam in tenha hedefa wan jî û ewa wan jî qirkirdina Kurda bû. Lê ema qirkirdinê Kurdan ne ew e ne wek ew dixwazin wek xwesteka wan dernakevê û va pêşketinê wan ku pêş de ketin jî xwesteka wan û ewa wan ku prosê aştî hilweşînin lê ema ew bi dest wan nebû ku bi vê prosê hilweşînin. Em wek hûn zanin Qesedê her di nav wa her di taxan de tune bû. Tedî ew her pêş de hatin û her xwestin ku her kurd tedexul bike û Qesedê tedexul bike. Lê ema xwesteka wan nate dîn. Xwesteka wan her nîn jî dîn. Em dixwazin rast e seferberî îlan kirin û li Başûr Kurd Başûrê Kurdistanê li vê derê li Silêmaniyê li hemû deverê Kurdistanê jî îlan kirin. Wek Rêveberiya Xweser îro bernamecdanîn û bangewaziya xwe dane xelkê gişkî û xwestin hemî cîhanê û hemî xelk tev li vê seferberiyê bibe û xwesteka xwe jî Ji Kak Mesûd xwestin derî sînor ji milet re veke, milet biçe tevlî vî şerî bibe, ji ber ku yeketî Kurdan ku em gîşt destê xwe nekine destê hev de, bi rastî ev hêrişê ku tê ser Kurdan e, hêrişekî navdewletî ye, kompleyekî navdewletî ye ku va dewletana li hev kirine, xwestin parçebûnê Sûriye bi dest wan de bimîne. û me bangazî xwe jî bane welatên Ereba kirî, welatên derva kirî, lê ema rastî em rexne xwe dayîna xwe jî didin, em dibêjin ev bangawaziya ku me dayî wan e, yanî ti tiştek ji me re nekirin, dengê xwe pir lawaz bûn, dengê xwe nizm bûn, yarmetî Kurdan nekirin, ev Kurdana bi rastî ev qasal 2014 de êrişî DAIŞ ku hate ser Kurdan, Înca nate ser Kurdan gişkî, hate ser hemû cîhanî. Yanî ev hêrişkirinê DAIŞ ku 2014 de hate ser gelê Kurdan, nehate ser gelê Kurdan, hate ser cîhanî bi tevayî de ku ev Kurdana bi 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 hewalatiyê xwe û bi kanebûna xwe rabûn ev hêrişê DAIŞ bergirî kirdin û şerê xwe bi DAIŞ re kirin û xwestin yanî hemû cîhanê rêzgar bibe ji DAIŞ. Îro jî ev komplê navdewletî hate kirin li ser Kurdan. Erê ev ev şer û cengê ku hate kirin pêştir li ser şerê DAIŞ ku Kurd tê de beşdar bûn, ku Kurd tê de berdewam bûn, ku bi destê Kurdan ev DAIŞa kirine tineyî, îro jî dixwazin Kurd bi xwe bibine tineyî. Ez dixwazim wê jî bêjim Birêz Ibtîsam Sûrî di nav her deverekê de bi wê mozayîk û pirrengiya xwe tê naskirin. Di hundirê Sûriyeyê de hemû pêkhate ol û netew hene û her yek ji wan jî dive xwedî maf be, xwedî nasname be. Û kesê ku vî welatî jî bi rê ve dibe, dibe ku mafê her kesekî di hundirê vî welatî de bide wan û ji wan nestîne. Îro ro radibe û rûdinê dibê em parastina hemû ol û netewan dikin. Îro Kurd birayê me ne, îro Kurd di çavê me de ne. Îro heger tu vê dibêji çima ewqas êrîş tên kirin? Yanî qene naxwazin Sûriye bi wê pirrengiya xwe wilo bimîne, tenê li gor xwe birêve bibin, tenê ew vî welatî hukum bikin, tenê yek al, tek ziman û tek ol hebe? Birêz Ibtîsam tu dengê min dibihîze? Min û bihîst a. Min got kerem ke. Tamam. Yani nizanim te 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 pirs kir û te bersiv jî da. Ez ê tiştekî bêjim. Heger tu wê bêji niha di hundirê Sûriyeyê de ewqas kes hene jiyan dikin, ma ne xwedî maf in û nabe ku mafê xwe bi dest bixin. Bêguman niha pirsgirêk çi ye? Niha em bêjin belkî şoreşa biharên erebî an bihara gelan em nav lê dikin di nav dewletê erebe de berî 12 sala dest pê kir pirsgirêk ev bû. Yanî di hemû dewleta de mîna Sûrî ku ya herî zengîntir a ji pir gel, ji pir netew, ji pir bawerî, ji pir pir çand û ziman û nasnameyê cuda cuda tê de hene, yanî ev gel bi giştî dixwazin bi rengê xwe jiyan bikin, bi dengê xwe jiyan bikin, bi em bêjin çanda xwe jiyan bikin, bi mejiyê xwe. Bi hestê xwe jiyan bikin. Bi bi zimanê xwe bifikirin. Ji bo înakê Sûrî jî an gelê di nava dewleta Sûrî de jî eynî ne. Yanî em bêjin Kurd hene, Ereb hene, Siryan hene, Şerkes hene, Tirkman hene, Dirzî hene, Elewî hene û bi yanî bi bi hejmareke pir zêde netew û bawerî û ziman û çand di dewleta Sûrî de hene. Ji ber ku û em wekî em bêjin wekî erdangarî an cihekî stratejî em bêjin mewqeyê wê stratejî yanî ê cografî yanî gelekî em bêjin cihekî pir pir yanî bi bandora di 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 em bêjin ser Derya Spî jî û di weke dibêjin di nav dewletê Ereba de yanî Wetan Erebî de jî û di neqeba parêzamêna de jî yanî cihê wênakê pir giring e. Ji ber wênakê gelek çand bi hewandine nava xwe ne. Ev ev pirrengî jî her kes dixwaze bi rengê xwe jiyan bike, her kes dixwaze bi zimanê xwe biaxive, her kes dixwaze bi baweriya xwe baweriya xwe bide meşandin. Lê bi awayekî hevbeş. Lê sîstema netew dewlet ya ku berî 100 salî hat em bêjin avakirin û heta roja îro jî berdewam e, yek ziman e, yek bawerî ye, yek netew e, yek em bêjin çand e, yanî nasnameyek e. Hemû nasnameyê dî tên helandin, tên pişaftin, tên paşguhkirin, nayên naskirin. Ji ber hemû tişt qedexe ye, ziman qedexe ye, çand qedexe ye, cejna me mînak em yanî wekî gelê Kurd ev em zarok bûn û heta niha ka qedexe bû ku em herin cejna xwe yê Newrozê bi cil û bergê xwe, bi zimanê xwe biaxivin, stranê xwe bêjin, bi Kurdî biaxivin, bi Kurdî hez yanî hez bikin. Yanî ev ev mafê herî rewa ye ji her zindiyekî re, ji her mirovekî re, ji her kesekî re ku ser vê xakê, ser vê em bêjin ser vê erdê jiyan dike yanî bi giştî cîhan ne tenê em bêjin wekî erdengeriya me ya Sûrî an ya Rojavayê Kurdistanê. Ê niha li vir ev sîstem meselen nêzî 60 salî Rejîma Be'es dewleta Sûrî bi rê ve bir bi yek ziman bû, yek bawerî bû, yek netew bû. Piştî hilweşîna rejîma Be'ş, Be'es, di heştê çileya 2025 de yanî baweriya hemû gelan hebû ku îda Sûriyeke nû, Sûriyeke nenavendî, Sûriyeke demokratî, Sûriyeke her kes bi rengê xwe cihê xwe tê de bigire. Lê mixabîn hatina HTŞê ser desthilata Sûrî û berdewamiya vê sîstemê û bi îslameke radîkal, bi em bêjin zihniyeteke paşverû hîn xetertir, hîn em bêjin bêhtir girtî li ser va gela rewş bêhtir xirabtir kir. Bendewariya hemû gela binpê kirin. Ji ber wê nake misin bertek û helwest hatin raberkirin dijî vê vê desthilatê an vê hişmendiyê. Ji bo wê nake di bin navê bermahiyên sîstema Be'es de xelkên berava Sûrî heme hatin qirkirin. Di bin navê Dirziya de ku nizanim çi ne ew jî hatin qirkirin. Îro gelê Kurd jî xwedî projeyekê bû, modeleke herî gunca bû ku Sûriyeke nû di vê modelê de bê birêvebirin ku her kes cihê xwe tê de bigire, lê mixabin ew jî ji hêla sîstemên navnetewî ve nayê qebûlkirin. Ji ber ku ev model xeteriyek e li ser sîstema netewdewlet ya ku ew birêve dibin, li ser sîstema kapîtalîst ya ku ya ku piştgiriya sîstema netewdewlet dike. Ya ku dika desthilatdariya we dilerizêne û dihilweşînê erdê bin bê dike. Ji bo wê nake yanî îro dîsa eynî. Sîstema netewdewlet, sîstema navendî, sîstema yek ziman, yek bawerî, yek netew, yek ol Sûrî birêve bibe bi rastî xeteriyek e ji bo hemû gelên ku li ser vê xakê jiyan dike. Ji bo wê nake. Yanî gerek hemû gelên ku li Sûrî li ser piya bin. Yanî bê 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 hişmendiyê qebûl nekin, bê desthilatdariyê qebûl nekin, beramberî wê nake raperîna bikin, serhildana bikin. Îro em dibînin di Îranê de û di nav derojhilatê Kurdistanê de ev demek e. Yanî belkî her sal raperîn li wir çêdibin li dijî vê sîstemê. Sîstemeke qirkirine, sîstemeke dervekirine, sîstemeke ew jî ku gelek çand û bawerî û netew tê de hene qebûl nake yanî. Ji bo nake gelê Sûrî bi giştî gerek îro rabe ser piya li hemberî vê sîstemê da ku bibe xwedî maf, da bibe da ku bibe xwedî ziman, xwedî hebûn, xwedî nasname, bi rengê xwe jiyan bike, bi dengê xwe jiyan bike, bi hestê xwe jiyan bike, bi mejî bi zimanê xwe, bi mejiyê xwe, bi bi çanda xwe bifikirê. Ji bo wê nake yanî pêwîst e bi rastî îro ev sîstem, ev zihniyet neyê qebûl kirin lê heger bêdengî bimênê her kes îda serê xwe bitewênê dîsa em ê sedsaleke dî di bin vê sîstema hişktir sîstema Baas em ê jiyaneke pir bi zehmet em ê derbas bikin. Dixwazim wê yekê jî bipirsim Birêz Necma îro di hundirê vê herêmê de bi salan sîstemeke rêveberiyê hebû. Di bin banê rêveberiya xweser ewqas pêkhateyên herêmê jiyan dikirin. Ji roja ku ev sîstema han hatiye avakirin û êrîş li dijî wê hatine kirin. Di nêrîna we de çima vê projeya han li ser xwe xeter dibînin? Belê dixwazin rast e xetere li ser wan a. Ji ber ku ew dixwazin Kurd her bindest bê. Ji riya Xwedê Kurd a dayî dibê Kurd bindest bê. Nabê Kurd dengekî xwe hebê, nabê Kurd helwestekî xwe hebê, nabê Kurd bi bi jiyana xwe, bi azadiya xwe bijî. Dixwazin Kurd tim bindest bê. Dixwazin Kurd tim yanî her wa fêr bûne ku Kurd her serhildanekê dikin, xiyanet lê tê kirin û Kurd dişkê. Her serhildanek tê kirin, Kurd dişkê. Yanî her fêr bûne ku tim xiyanet li Kurdan bibe û tim jî Kurd bindest bieyşê. Lê ema ana ew ê ku em îro tê de em qebûl nakin. Ev qa şehîd me dane, Ev xwe berxwedanî me kiriye, eva 12, 14 sal in em di vê berxwedaniya de ne, lê ema em îro qebûl nakin kesek li ser me bê. Em dixwazin mafê xwe bistînin wek mafê va pêkhatanê din, wek em qebûl nakin wek cara ku em tê de dieyşiyan sîstemê Be'sî bi ser me de werê kirin. Em bê ziman bieyşin, bi çanda me tine bê, mektebê me tine bin. Yanî em vî tiştî bi rastî Kurd êdî ser xwe qebûl nake. Kurd dixwaze wek pêkhatî dibêj. Yanî em dixwazin di nav vê Sûrî de ku em îro nav vê Sûrî de jiyan bikin, heqê me mafê me hebe di nav vê Sûrî de wek em jî rêveberê xwe bin. Eva 14 sal e em bi xwe rêveberiya xwe dikin. Em bi xwe xwe pêş de dixînin. Em bi xwe xwe radikine. Yanî em îro kanin îdara xwe bikin. Em kanin xwe pêş de bixînin. Em kanin em kanin her vî giş bikin. Em nikanin bin destî dewleta de wek berê bieyşin. Kurd wek caran nema. Kurd hate guhêrandin ji ber ku ew qa berxwedanî kirî, ji ber ku ew ew qa şehîd dane û ew destkeftî me ku di nav vî şerî de hatine standin em dev jê bernadin û hem li em ser berxwedaniya xwe jî dimînin û em naxwazin em dîsan vegerin bin dest bibin. Ev e bêguman her tim li dijî vê rêveberiyê ewqas êrîş hatin kirin û tevî vê yekê jî rêveberî her tim di hilbijartina riyên diyalog û çareseriyê her tim di wê yekê de bi israr bû. Birêz Îbtîsam hûn jî şahidiyê ji vê yekê re kirine û di hundirê vê şoreşê de jî we jî xebatên bê hempa dan meşandin. Îro ew rêveberiya xweser ya ku dîsa ez dibêjim ku her kes himêz kir li ser hemû maseyan rûnişt û got em ji diyalogê re amade ne û li gelek tiştan de jî li gel van hikûmetan rûniştin û gotin em dikarin li ser gelek tiştan li hev bikin. Rêveberî pabend bû ji wan bendên biryar û hevkirinan re. Li kêlek wê çima hikûmet ne pabend bû ji lihevkirin û wan biryaran re di nêrîna we? Rast e niha ji destpêka yanî hê wextê ku Beşar li ser desthilatdariya Sûrî bû yanî her tim. Rêveberiya Xweser bangewaz dikir her tim Rêveberiya Xweser dixwest ku pirsgirêka Sûrî di hundirê Sûrî de çareser bike yanî navxweyî bê çareserkirin. Yanî her tim digot gerek pirsgirêka me di hundirû de em Sûrî Sûrî em rûnin ser masê em diyalogê bikin em pirsgirêkê çareser bikin. Yanî ne tenê ji bo dewleta Sûrî bengewazî dikir. Yanî tim û tim Rêveberiya Xweser digot û heta vê kêlîkê jî dibêje dibê deriyê me ji her kesî re vekiriye. Diyarî em deriyê diyalogê di rûyê kesî de nagirin. Deriyê diyalogê em bi her kesî re vedikin. Em dixwazin pirsgirêka Kurd çareser bibe û ya gelê bindestê ku di vê dewletê de bindestî jiyan kirine, zehmetî jiyan kirine jî her kes bi azadî jiyan bike. Lê mixabin yanî eynî niha hikûmeta demkê jî me got jî siyaseta Beas hişmendiya dewleta Sûrî ya berê birêve dibê. Ji ber ku ne eydî xwe ne. Ji ber ku yedek in ji hêzên derve re. Yanî mînak jî meseln rejîma Beas em bêjin dewleta Sûrî di kesayeta Beşar Esed de girêdayî Rûsya bû, girêdayî Îran bû, girêdayî Tirkî bû. Niha HTŞ jî rasterast girêdayî dewleta Tirkî ye. Mînak yek civîn meseln çend cara Rêveberiya Xweser an Qesedê Çûne Şamê hevdîtin bi Ehmed Şerh kirine, roja dî Şêvanê çûye Tirkiyê çûye cem Hakan Fîdan, perspektîfa tênê û roja dî şer û êrîş û pevçû di navbera Qesedê û çeteyê girêdayî dewleta Tirkî dagirker de çêdibe. Ji bo ênakê yanî pirsgirêkê di vê de ya heger pirsgirêka Sûrî navxweyî çareser nebe wê rewşa Sûrî bi vî rengî bimêne wê wê xetertir jî bibe wê kûrtir jî bibe. Yanî ji ber ne mejiyê Sûrî birêve dibe. Ji ber destwerdana derve tê de heye. Ew destwerdan jî li gorî bercewendiyê wa dewleta ye. Li gorî em bêjin xwesteka wa ye. Mînak dewleta Tirkî dagirker, Yanî dixwaze dewleta xwe ya Osmanî ava bike, dixwaze gelê Kurd, çanda Kurd, hebûna gelê Kurd tune bike, ji holê ji dinyayê sax rake yanî. Kurd nebin, peyva Kurd nebe, zimanê Kurd nebe, netewa Kurd nebe. Ji ber wê nake yanî belkî dixwaze ne belkî yanî ekîd e ev nake dixwaze hem gelê Kurd tune bike û hem jî împeratoriya xwe ava bike hem jî dixwaze em bêjin hêza xwe di Rojhilata Navîn de û di cîhanê de ji bo sedsaleke nû mestir bike yanî xwe bihêztir bike. Hem di aliyê erdngariyê de hem di aliyê ku kesî beramberî xwe nebînî. Kesî ku beramberî şer bike, êrîş bike, dawa hebûna xwe bike, dawa mafekî xwe bike nehêle yanî ji holê rake tenê bimênî. Ji ber ji bo tiştê ku dixwaze bercewendiyê xwe pêk bênî. Ji bo neke em dibînin jî her carekê wê êrîşî deverekê kê niha êrîşên ku îro yanî em bêjin ne îro ji ji 12 sala ji 15 sala heta roja îro her dewleta Tirkiyê serkêşiya wê dike. Erê dewletên din jî piştgiriya wê dikin lê serkêşiya dewleta Tirk e. Îro dixwaze Rojavayê Kurdistanê heta Başûrê Kurdistanê jî bibe. Yanî xewn û xeyala Erdogan ne tenê Rojavayê Kurdistan e. Bere kes xwe nexapêne. Yanî Kurdistan hemê yek xelek e bi hevdû ve girêdayî ye. Yanî Kurdek li kur heb wê êrîş li dijî wî bê kirin. Yanî Kurdek li kur heb wê êrîş li dijî wî bikin. Berê gotiye Kurdek konê xwe li ser heyvê dêrê ez herim ez ê herim wî konî hilweşênim ez ê ênime erdê. Ê ji bo wê nake yanî îro pirsgirêk di ku de ye navxweyî çareser nabe. Yanî mesela niha Amerîka Yanî bi navê demokratiyek belkî demokratiyek di hundirê Amerîka xwe de nîne. Lê ji bo bi bihaneya ku ev gel bindest in, ev gel demokratî ji wan pêwîst e, ev gel gerek her kes azad bê, bi vê bihaneyê derbasî heme em bêjin dewletên Rojhilata Navîn dibê mudaxela dewleta dike, mudaxela sîstema dike lê berjewendiyê xwe pêk têne yanî. Îro Pirsgirêk li cem Amerîkiya an cem Tehalûf ne girîng e Tehalûf bê bi Qesadê re bê an bi Tirkî re bê an bi HTŞê re bê. An bi Beşar re bî. Ya girîng bercewendî wî ye. Yanî bercewendî berî gele li cem. Berî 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 çanda ye, berî nasname ye, berî qurbaniya ye. Yanî bi hezara me îro şehîd li Bakur Rojhilata Sûrî de. Bi hezara gaziyên şer hene. Bi hezara koçber hene. Bi hezara ê ê ê windayî hene kes nizanê li ku derê ne. Niha bi seda di di Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de kes nizanê çarenûsa wa çi ye. Yanî di Dêrhafir de em bêjin hevalê me hatine dorpêçkirin kes nizanê çarenûsa wa kî ye. Ne ne giring e ji va dewleta re, ne giring e ji va sîstema re, ne giring e ji wa re. Kî dimirê, kî bimênê, kî hilweşê ya giring berjewendiyê wan e. Ew xêr û bêrê ku di ser wê erdngariyê de çawa bi dest bixin, çawa hegemoniya xwe xurtir bikin, çawa erdngariya xwe ferq bikin, çawa serweriya xwe ser dinyayê, ser gelan bidin serwerkirin. Ya giring ji wan ew e. Kî helîf bî ne muhim e. Deqekê de wê miguherîn yekî dîkine dewsa min de. Belê. Cima mebde nîne. Ji bo wê nake yanî careke dî em divegerin pirsgirêka herî giring ku pirsgirêka Sûrî navxweyî çareser nebû. Deriyê diyalogê çi qasî rêveberiya xweser heta vê kîlikê jî her deriyê diyalogê li pîşê HTŞ'ê jî vedikirin her digotin werin em ê nîqaş kin lê Me di heta me di civîna ya berî êrîşên Şêx Meqsûd Eşrefiyê re yanî dîsa Qesedê çûbûn, dîsa Amerîkî hatibûn ji hêla hikûmeta Şamê ve rûniştî bûn. Ehmed Şêbanî hat civîn betal kir û çûna Parîsê û hevpeymana Parîsê û bendê ku dan çêkirin û colan bi 14 benda firotin Îsraîl û Tirkî jî bi Helebê razî kirin û yanî bi vî rengî yanî berjewendiyê welatî berî her tiştî ne. Te got ji van dewletan re ne xem e ku kî bimir û kî sax bimîn tenê bo berjewendiyên xwe bêguman birêz Ibtîsam kesê ku xwe li ser xwîna xelkê xwe ava bike wê ne xema wî tiştek be. Te behsa destwerdana aliyên derve jî kir. Birêz Necma ez ê wê ji te jî bipirsim. Îro destwerdana aliyên derve çiqasî xwedî yanî xwedî çiqasî xeteriyê ye yanî îro heger destwerdana van aliyan ji vê deverê çêbû ma ji xwe re nabêjin ku ji devêla krîzê aram bikin krîza han kûrtir dikin yanî li veya nanerin li melserê nêzîk nanerin wele tenê ka bigihêjin çû xwedî kîjan armancan e. Rast e. Yanî her kes her kes dixwaze bi êlê xwe de kaşke her kes dixwaze parçebûn ji maslehê wî re têkeve her kes dixwaze berjewendî ê wî bê her kes dixwaze çi dewletê derva bê ku parçebûn têkevê kê eva ev alî Şamê te dî dane Ehmed Şara ew ji xwe re razî kirin pê. Te dî êlê Heleb dane Tirkî, êlê Kurdan dane Tirkî pê Tirkî razî kirin. Lê ema evan ne ji salhê Kurdarê ku ew parçebûn çê bibe û her kes dixwaze kaşa alî xwe ke lê ema bi rastî yanî dewlet her kes Yani her çend me bangawazî ji kira Kurd dewletê derva me gotiye yani va ew namaşê yani nabê wanî parçe parçe bikin û hebûna Kurdan di wir de her bibê nebûn eva jî yani bi rastî tiştekî nemirovetîn yani kes qebûl nake. Lê ema her kes dixwaze maslehê xwe pê bimeşînê ji ber ku parçekirinê Rojhilata Navîn e her kes dixwaze beşê xwe tê de hebe. Lê ema ew yanî bîrî li wî tiştî nakin ku wê çaxna şerê DAIŞ çêbû ku DAIŞ hat kete nav Rojava de bi destê Kurda pak bû ew qa şehîd hatine dayîn ew qa şehîdê me di nav Kurda de çêbûn ji ber ji ber ku bes nav cîhanî de ev DAIŞê hovane nemînêt ev metirsiya ku li ser cîhanî gişkê nemînêt de îro Yanî bi rastî mafê Kurdan e ku ew jî îro cî xwe di wê derê de bigirin. 14 sal e ji ku va şer re hate kirin ku îro va yanî hedefê wan hedefê gişt ku navdewletî ku qirkirina Kurdan e lê ema ne qirkirina Rojava tenê ye ku em bibêjin Rojava tenê pê de herê na ew dixwazin qirkirina Kurda bi am bê yanî ku Kurdê Rojava li wir nemînin Kurd gişt namînin. Ji ber wê awî Divê Kurd giş destî xwe biyekin, Kurd gişkî rabin dawê mafê xwe bikin û destkeftî xwe bikin. Ku li Rojava ev komplê navdewletî hatî kirine bi ser de ku her kes dixwaze parçebûn ji êle wî re bikeve. Bêguman ev tiştekî berbiçav e û kesek nikare jê dûr lê binêre. Birêz Ibtîsam di çaxekê de ku ewqasî êrîş hatin kirin, ewqasî hewl dan qirra gelên vê herêmê werînin. Her tim me got Kurd ji Kurdan re pişt in. Îro pêwîstî bi çi heye? Divê çi bê kirin? Bangekî bi çi awayî pêwîstî bo wê heye? Bi rastî yanî îro em bêjin roja rûmetê ye. Roja ku hebûn û tunebûnê ye. Ji xwe Rêveberiya Xweser di şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de û îro jî careke dî seferberiya giştî ragihand. Îro çawa di 2014 de Li hemberî DAIŞ di Kobana serhildêr de çawa Kurd hemû bûn yek, sînor derbas kirin, îro pêwîstî bi yekîtiya gelê Kurd heye. Yekîtiya gelê Kurd. Got berê jî Seydayê Cegerxwîn gotiye eger em bibin, eger em nebin yek em ê biçin yek bi yek. Yanî ev gotin gerek em bikin guhar û bikine guhê xwe de. Bi sedê sala em derfeta winda dikin. Heger îro Kurd yekîtiyekê ava nekin, ji xwe yanî em bêjinê wekî zemînekê jêr danîne, wekî gavekê avêtine lê heger xurtir nekir, bihêztir nekir, îro piştgiriya Rojava neyê kirin, wê ew Kurdistana ku di xewn û xeyalê me de sedê sala nayê çêkirin, nayê avakirin. Ber her kes di vê rastiyê de bê. Ji bo înakê em dibînin bi rastî. Yanî di her çarparçeyê Kurdistanê de, di tevahî dewletên cîhanê de Kurd û hevalên Kurda di em bêjin li qadan e, li kolanan e, li ser piyan e, di çalakiya de ne alîgirê Şoreşa Rojava ye, alîgirê gelê Kurd e. Îro yekîtiya netewî pir pêwîst e. Ku em karibin li hemberî vê bi van planên qirêj ku li ser me tên meşandin, em karibin rê li ber bigirin. Ji bo ênakê bi rastî jî belkî yanî ji şerê Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û berî wê jî min got heta roja îro jî hevgirtineke gelê Kurd heye. Em dibînin ji xwe di Rojavayê Kurdistanê de Di Başûrê Kurdistanê de, di Rojhilatê Kurdistanê de ji xwe em bêjin raperîn û serhildan hatine destpêkirin û li Tirkiyê bi xwe jî di hemû bajarê Kurda û ê Tirka de jî û di hemû dewletê cîhanê de jî gelê Kurd û hevalên wan nake îro piştgiriya gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê û şoreşa Rojava dibin. Encex bi vê hevgirtinê Bi vê li xwedî derketinê, bi avakirina yekîtiya gelê Kurd û xurtkirina netewa Kurdî em dikarin doza xwe bi dest bixin. Birêz Necma ez ê derfeta peyama dawî bidim te. Tu dixwazî herî dawî çi bêjî? Ez dixwazim herê dawî bibêjim ku bangewaziyê xwe em bikin. Em bikin bangewaziyê xwe, bangewaziyê me ji bo gelên Ewropa, ji bo rêxistinê, ji bo kesên demokratî, ji bo hêzên demokratî, ji bo hêzên fenemîst, ji bo hêzên mirovahî, kesayetî serbixwe, bangazî me ji bo hemûyî bang mirovetî, mirovetî ku giş werine ser xetê. Çawa Kobanê bû navenda cîhanî ji ber ku bikan bin çawa li hember rastiya DAIŞ li Kobanî hate nîşankirin, carekê din serê xwe hildin û werin gelê Kurd bibine yek û bangewazî min ji bo hemî kara û her çene yanî bi rastî ez li vir li Silêmanî me di Silêmanî bi xwe de helwestekî xelkê pir baş hebû ku îro Çi xelkî Silêmanî heye, çi hewlatî medenî xwe hene, gişt li ser şeqaman in, gişt li dervan in, çalakî xwe dikine, bang dikine, sînor vekin, em ê herin tevlî şer bibin, em ê hêzê xwe kaşa wî alî kin, em ê gel gel bi xwe rabin herin wî alî. Yanî bi rastî eva jî peyameke pir pir yanî giring e, peyameke ku dêlê qewmiyetî netewî me ra derdixînê ji derva de ku îro gelê Başûr ji tevayî de li şeqama helwestê xwe derdixînin û em jî bangewazî xwe digînine hemû cîhanî de ku bira bi gelê Kurd re rabin. Îro gelê îro yanî bi rastî roja qirkirdina gelê Kurdan e û em vî tiştî naxwazin. Em dixwazin serkeftin her ji Kurdan re û her serkeftin jî ji Kurdan re. Em Kurd in. Û em jîn dibin û em qet nakevin. Û her yek ji me ji kurdekî bi welatekî ye û welat nehatin avakirin wê her yek ji me dikarî bi ava bike û em di wê baweriyê de ne 100%. Ez we gelekî spas dikim hûn mêvanê bernameya me bûn li gel me amade bûn birêz Îbtîsam El Hisên Rêvebera Akademiya Perwerde û Lêkolîna Stratejîk a Bakurrojhilatê Sûriyê mala te ava hûn li gel me amade bûn û hûn beşdarî bernama me bûn. Spas. Her wekî birêz Necma Elûş nûnera Kongra Star li Başûr ji Silêmaniyê li gel me bû mala we jî ava we gelek spas dikin. Spasiya we ji dikin. Mala we jî ava bînerên hêja ku heta vê kêliyê hûn li gel me bûn û we li me temaşe kir li ser maseya jin aktuel îro me ev nîqaş kir heta hefteya tê bi xêr em ê careke din li gel hev bin li vir bi xatirê we.